Pirsyar yek pirsyar heye jî. Ji kerema xwe kerema xwe pirsyarek be hew. Ji kerem ji kerema xwe çi çi hala çi qiyamet e. Sporê dikey ne? He? Tu sporê dikey ne? Erê lê ne. He Eyşan Elî dibêje. Eyşan Elî û spor bavê min tu yê kepçekê tu car. Erê Xezal Xezal û û Eyşan Elî û û ez hema mê derketî gul way lê min me mîksêf ew jî sporê dibêje. Hereketê te gorekî muzîkê. Erê lê ana bo Eyşan Elî dibêje erê mero xwe nekî. Baş e ez bila leşê te sax nebe tu nexweş nebe mêdî hêdî bimeşin. Ji kerema xwe re bêje kanê qazancê sporê çi ne yê werzişê. Yê fêda got ez ana derketim ev ev 40 deqe 45 deqe wilo. Sporê sporê qazanca sporê çi ye? Qazanca spor a herî pêşî kes nabîne ne? Bêje dê. A herî pêşî tu şixulê nîv saet 40 deqî rûyê jina xwe winda dikî derdikevî derve ji xwe. Ne çe meselê aîlî û famîlî û bine mal û malbatan e. Niho ji kerema xwe re bêje. Dibêjin spor ji bo dil. Ji bo xûn yanî ji bo Ez xwe mesele cardî ew Ezmîn e çi yanî ew ew çi ye? Cardî rast eyn ew e. Tu zanî ew kezeba golmalê reş dibe û dilê golmalê dirize tu li vê de hinekî didi ser hevdû ji xwe re ji nû vir Kuro dest ji malê berde ez behsê qazancê sporê dikim. Êdî qazancê sporê ji bo kurd û kurdistaniya çi ye êdî çi ye? Ya ya herî balkêş gi gi aneka ev çar saetê gotibaz de çar saetê gotibaz de wextê dibe bi 60 salî kitebaz nedabe tê heşt saetan li dermana bigere. Pey dermana biçe. E, wextê got tê nexweş be. Baş e êdî, êdî qazancê çi ne? Hindek bimeşe, bimeşe konê. Êdî qazancê sporê çi ne? Êdî. Birê min ez bimeşim teyare jî nagihên min dizane. Xwe dilê min bi te dişewitane tê tê bi vî komî bi min re bimeşe. Baş e êdî qazancê spor yanî werzişê ji bo benî beşer lawê insên çi? Ji bo bi taybet ji bo miletê kurd ya herî baş ew e ki em laşê me sivik be tenas kir. Ji ber ku em derdikevin çalakiya, em derdikevin meşa, hemû jî qedexe ne. Li her derê ku re heta di malê de em meşê dikin, bavê me divê qedexe yî. Îcar ji bo ku mero amade bi, polîs hat, mero di cî de birevî û mero karibe xwe rizgar. Ku re polîs hat!